Dema we xweş bê bînerên hêja. Bi xelekek nû ya bernameya Pirsa Me Xelata We em dîsa pêşberî we ne. Di vê xeleka xwe de em ê li bajarê Dirbêsiyê bigerin. Lê beriya wê pirtûka ku me di vê heftê de amade kiriye em bi hev re nas bikin. Mêrxwaz şervanekî Kurd e. Di dema ku ew di nava çeperên rûmetê yên Efrînê de bû, bi tevî hevalên xwe, jineke ku ji neteweya Ereb e, bi tevî keçên wê ji nava lepên DAIŞ'ê rizgar dikin. Wê çaxê mêrxwaz dibe dîl û dikeve nava destên çeteyan de. Bi her awayên hovîtiyê îşkenceyê dibîne û rastî zordariya hovên serdemê tê. Di nava çeteyan de kesekî ji xizmên wê jina Ereb heye. Her çiqasî hewl didê wî bidê revandin lê bi ser nakeve. Di dawiyê de mêrxwaz bi birîndarî rizgar dibe û xwe digihîne bajarê Efrînê. Lê ew venagerê malê. Berê xwe didê bajarê Kobanê ku di wê demê de berxwedana rûmetê li dar bû. Mêrxwaz çîroka xwe bi tevahî li ser lênûsekê nivîsiye. Vê çîrokê ji hevjîna xwe re dişîne û wiha dibêje, Eger ez vegeriyam, ez ê navê wê bikim romana şervanekî Kurd. Lê eger ez şehîd bûm, tu navekî lê bike. Mêrxwazê ku bêrîkirina hevjîna wî Nazdarê û keçika wî Vejînê ji dilê wî dixwar, beriya ku wan bibîne, li ser xaka Kobanê serê xwe datîne û dikeve xeweke aram de. Mêrxwaz şehîd bû. Piştî Nazdarê nûçeya şehadeta wî dibihîze, navê romanê dike Romana Pekrewanekî Kurd. Ev çîroka Mêrxwaz lehengê vê romana me ye. Romana Pekrewanekî Kurd ji nava xeyalên nivîskar Merwan Berekat ve jîn bûye û rastiya şervanên Kurd ku hemû wateyên pîroz mîna mêrxasî, lehengî, mirovahî, hezkirin û dilpakiyê di kesayeta xwe de dihewînin diyar dike. Roman bi zimanekî rind û nazik û bi zaravaya kurmancî hatiye nivîsandin. Nivîskar dikarî rastiya ku Rojavayê Kurdistanê hatî jiyankirin, ji xeyalên xwe bi kesayeta mêrxwaz rave bike û bi vê romanê bigihîne destên xwîneran. Ev romana navborî ji weşanên Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Efrînê ye, ji aliyê nivîskar Merwan Berekat ve hatiye nivîsandin. Di gulana sala 2019 de ji weşanxaneya Şilêr a bajarê Qamişloyê hatiye weşandin. Roman ji 239 rûpelan pêk tê. Belê temaşevanên hêja, bi vê pirtûka ku me niha dayî naskirin, em ê derbasî nava kolanên bajarê Dirbêsiyê bibin. Em ê pirsa xwe ya ku niha me amade kiriye, em ê bi niştecihên wê re parve bikin. Pirsa me ji xwe ev e, Pakrewangeha Şehîd Rustem Cûdî ya li gundê Berkevirê di kîjan salê de çêbûye? Em ê vê pirsa xwe derbasî nava niştecihan bibin, bi wan re parve bikin û yê ku bersiva rast jî dizanê, Wekî her car em ê xelatekê diyarî wan bikin. Dahî dê bi hem re derbasî nava kolanên bajarê Dirbêsiyê bibin. Merhaba ji te re. Gelekî bi xêr. Çawa yî? Sax bi. Ew dikarî xwe bidê naskirin? Musayê Hecemîn ji Mizêra. Rahat em xelkê Dirbêsiyê ne. Em tab'ê Dirbêsiyê in, tab'ê Sêgir in. Yanî gund e ev, gund dibêjin gund e. He. Gund kevn e yan? Gund kevn e. Di di 48 de. Ji 48 ve ev gund heye yanî. 48 de. Hûn destpêkê de li wir bûn yan hûn ji ku derê hatine? Em ji di 48 de em hatine, em berê li dîkê bûn. Ê baş e. Hûn hate hatê Dirbêsiyê te hatî xiradê xwe bê yan tu çi bo çi? Em hatine xiradê xwe bin. Ê baş e. Çawa ye sûk çilo ye? Xwedê sûk her tişt heye bes tişkê erzan tune. Çawa yanî bihayî heye çilo ye? Bihayî heye. Her tiştî di bihayî heye. Dolar tişt kêr dibêje dibê dolar rabûye. Ê wek bêna hûn nizan yanî sûcê kî ye çima wilo ye? Ê wela sûcê kê ye ev ya ma ne sûcê wan e. Ê difiroşe ne sûcê xwe. Ta ku bihayî bikir wê bihayî jî bide. Ne sûcê wî ye. Ê temam baş ya bo. Em ê pirsekê ji te bikin. Kerem ke. Di vê bernameyê de pirsek me heye em ê bêjin we û hûn jî bersiva me yê rastî hûn bê. Kerem ke. Ha. Di Pakrawangeh Şehîdgeha Şehîd Rustem Cûdî ya li gundê Berkevirê. Berê. Mezarê şehîda yê ku li wê derê. Ez ê ez ê çar bersiva bidim te. De. Çar xeyara te tu yê tê jî hilbijêrê. Kerem. Temam. 1980, 1987, 1995, 1999. Ez texmîn dikim di heştê de. Di heştê de. Ez texmîn dikim. Ez dîsa ji ser bersiva vegerênim careke dî. 1980, 1987, 1995, 1999. Wellahî ez bedebt nikarim ya 87 bû ya 80. Ê kîjan ê ji wan? Bêje yekê ji wan e û. 87. 87 ya dawî. A dawî. Ê tamam. Lo mutewaqe ma. Ê tamam xwe ku rast bêjî em ê jî xelatekê bidin te. Sax be. Sax be. Tamam baş e çikî dibêje berîn xilas. Saxiya we, saxiya we û ma me bên çi? Em bên çi? Dolar e. Dolar e. Çê bibe. İnşallah. Tamam tu sê we sax be. Saat xweş. Gelekî bi xêr. Merhaba ji te. Ehla û sehlan ser çavê min. Çawa yî? Sax be Xwedê ji te razî bin sax be. Karê xwe bidê naskirin pêş. Ez Mezlûm im, ji gundê Xenamiyê me, girêdayî bajarê Dirbêsiyê. Ev gund ji Dirbêsiyê dûr e yan? Na, ji xwedê sê kîlo, sê kîlo nîv dûrî Dirbêsiyê ye. Tu li gund rûniştî? Na, ez hatim bajêr, ez neqilîm bajêr. Mala te bajêr e? Bajêr im, e. Ez eslê xwe tu ji gund î? Ez eslê xwe ji gund im, ji Xenamiyê. Her çiqasî diçê gund? Xwedê teqrîben du roj, sê roj, her înî heseb em vala bibin em derin, e. Tu ku der xweş e? Dirbêsiyê yanî bajar xweş e yan? Xwedê ke tebîet gund xweştir e. Yanî gund tebîayê xweş e, hadi e, qerbalixî gelek tê tune ye, xweş e. Xweştir e ji bajêr. Bajêr ama qerbalix heye bes ha bajêr her tişt mitewefir e yanî tu çi bixwaz lê heye e. Belê. Ê baş e. Karê te çi be ye? Karê me Xwedê. Dikan ya te ye ne? Dikana wela kirê ye. Em kirê ne e. Kirê yanî tu ya te te te. A min e ez xwediyê me e. Ê çilo ye kar çilo ye sûk çilo ye? Xwedê kar baş e bes ev dolar hebkî teyî radibe û dadikeve em tê de hebkî zehmetî tê dibînin e. Ê temam baş e heval Mezlûm em ê pirsekê ji te bikin. Kerem kin. Û em ê çar bersiva jî bidin te tê ya rastî jê hilbijêrê. Temam û eger rast bibêjî em ê diyarîkê jî bidin te. Kerem kin. Temam. Ser çavê min. Em hazir î? Hazir im ser Ê tamam. Pakrewangeha Şehîd Ristem Cûdî ya li gundê Berkevirê, mezarê şehîdayê ê Berkevirê di kîjan salê de çêbûye? Ez ê çar bersiva jî bidim te. 1980, 1987, 1995, 1999. Kîjan ji van salan e? Wala bi dabet ez texmîn dikim yanî teqrîben 1987 de ye. Texmîna min de kêm nema zanim. Yanî gorî Gorî tu dibêjî te ew e yanî. Ez dibêjim ew e. Yanî em ser wê bimînin? Wala ez di raya min de ev e gelkî nazekinîm bes ez dibêm qey li van texmîna de ye. Ê temam me sozek da me got eger rast be em ê em ê xelatekê bidin we. Eger ne rast be jî dê me bibore. Ser çavê min muşkile tune ser çavê min. Tamam baş e destê we sax be. Ser çavê min ahla û sahla ser çavê min. Ew merheba ji we re. Hûn çawa ne? Baş. Karê xwe bidê naskirin. Ez Selahê Kirma min Silêlûnê. Tilêlûnê? Gund gundê Tilêlûnê tu li wir niha tu li wir yan tu li bajêr? Na li gundê Tilêlûnê. Erê. Mala te jî li wê derê ye. Mala min jî ma teb'en mala min li wir heta divê ez bêjim. Ev dikan ya te ye? Walla a min e bes kirê min a xelkê. Erê yanî tu tê de kar dikî tu xwedî karê wî. Erê walla. Ê ka te kar çilo diçê mesela her roj Tilêlûnê tê vê derê. Motorê me îr motorê xwe siyar din ez têm û ez nîro derim Sulaymaniyê dixwim ez dîsa têm û êvarî derim a karê me ev navê çav. Tu nawestê wilo? Na xweş bileks riya de. Riya de tu ji wan î na. Temenê te çiqas e? Ez baldê 61ê im. 61ê yanî heya niha çend sal? Yanî 60 sal yanî 60 sal. Ê de baş e temenekî dirêj bê. Na tu ciwan î hîna ya. Sax be. Yay rûkeniya te wan nayînî yê ciwana ya. Sax be Xwedê ji te razî be. Ya ba em ê pirsekê bikin. Kerem ke. Erê. Di pakrewangeha Şehîd Ristem Cûdî mezarê şehîda yê li gundê Berkevirê. Di kîjan salê de çêbûye? Sala. Ez. Ya bo muşkile wallah bi dev ji ber em li Şamê bûn em ne li vir bûn em hatin çêbûyî. Bes kîjan salê. Ez ê hin xeyarata bidim te. Tu jî hilbijêrî. Bila bêjin ke em zar bin em ê bêjin. 1980, 1987, 1995, 1999. Careke dî wa dubare bikim. Dîsa bêjin. 1980. 1987, 1995, 1999. Wallah ez nikarim ji ber ez ne li vir bûm geşter bêjim. Ez ne li Kengî vir. ve hatine bîrê? Ê em di şer de hatin ev meşakilê çêbûn em Şamê reviyan em hatin. Ê tawan tu dibê kîjan ji wan sala ye? Ê wallah ez Yekê ji wan bijêre. 99 de yani. Tu dibê 99 yani. Wa. Ê wallah ekser ez nika yani şer ez ne li vir bûm heta geşter bêjim. Yani hat şek mere nizanî bê. Ê tamam yekê ji wana hilbijêre bê ev û hew. Ê fama goş sero. 99. 99. Ê tamam baş e. Saet xweş. Sê te saxî. Saxî xweş te razî bî ehlen we sehlen. Ew merheba ji te re. Tu çawa yî? Tu dikarî xwe bidê naskirin? Xwe bide naskirin. Ez Ehmed im. Ehmed ji Dirbêsiyê yî? He. Karê karê te çi ye? Tu dikarî behsa karê xwe bikî? Kar ez kîseyê vala yo xiradê metama difiroşim. Û tu ji xelkê Dirbêsiyê yî? He. Zû de hûn Dirbêsiyê ne. Ê temam ser çava. Kar çawa derbas dibe? Baş e ne baş e? Elhamdulillah baş. Min heye gazina sûkê dikin dibêjin dibê bihabûn heye. Bihabûn ji ber dolar, dolar biha dibe, bîdaa jî biha dibe pê re. Û elhamdulillah baş e yanî hebkî no alem jê aciz in bihabûn wan bes baş e. Yanî ev ya ji wer dibê mişkile meselen dibêje sûk bisekinê yan çikî wilo heye? Na. Nasekine sûk dimeşe û adî tebîî. Ê tamam. Pirsek me heye, em ê pirsekê ji te bikin. Tu hazir î cê re? He, kirim. Erê em hatin cê de wilo me hatin me ser te de girtin hatin dê bi dirê hatine. Ê Pakrewangeha Şehîd Rustem Cûdî, mezarê şehîda ê li gundê Berkevirê di kîjan salê de çêbûye? Ez xeyarata jî bidim te. Û tu yekî ji wan hilbijêrî. Tamam. 1980, 1987, 1995, 1999. 1999. 1999. Tu vê dibêjî, tu jê bawer î. Ê. Çika wê. Me ew mezar kengî çêbûye? Mezar kengî çêbûye? Min xwe dibê Rustem Cûdî. Ez ser vegerînim careke dî 1980, 1987, 1995, 1999. Walla 87, 80 wan nima. Yanî me got 80 me got 87 jî me her du jî gotine yekê ji wan bijêre. Hacı be ev û hew. 87. 87. Tamam. Cê bawerî? Hacı ez wilo yanî çika min dil'am ser bes bim qey ev yanî gelkî kevn. Ê tamam. Heger rast be em ê xelatekê bidin te. Û heger ne rast be jî têr me bibû. Em ê xelatê bidin. Ê min ê xelatê bidin me. Ê tamam çikî dibêje berî dawî. Sax be saeta we xweş be. Ê sax be saet xweş cê te sax be. Merhaba ji we re. Û çawa ne? Baş in. Wê kî ji we ji me re biştexilê? Wê yek ji we ji me re biştexilê. Em werin cem te. Abo tu çawa yî? Sax be. Te efiyet bi ji te re tu bacanê dixwî. Çawa yî? Karê xwe bidê naskirin. Ez navê Mihemedê Xelefê ji vir ji Dirbêsiyê me. Tu ji xelkê Dirbêsiyê yê kevn î? Tu dikarî hingî ji me re behsa Dirbêsiyê bikî kevn bû navê çilo bû kî bir hev bû? Wala hema ji ewilî de ev in ma kî hene. Nehatiye guhertin. Nayê guhertin. Ma ez ku biguherim. Ê baş e tu çi karê dikî? Ev vir ev dikana te yan? Na wallah ne dikana min ne qedek em ji xwe rûştîne. Dadî civatê yanî? Erê wallah. Dadî civatê wa jî bacan da te şuna çayê xwe bacan da. Erê wallah. Ê tamam saeta te wa xweş. Awa xweş bê û serkevin. Û Xwedê qewetê bide we saxtir û înşallah serokê me derkev xêr û selamet û jê pê çi ye. Em ê pirsekê bikin nexwe. Erê, ji ber ku hûn jî yê Dirbêsiyê yê kevn in, helbet hûn ê zanibin. Erê, Pakrewangeha Şehîd Ristem Cûdî, mezarê şehîdayê gundê Berkevirê, di kîjan salê de çêbûye? Wallah vêya. Ez ê xeyaratan bidim te. Dibê ku belkî sal xweşik neyê bira ez ê xeyaratan bidim te. Dibê? 1980, 1987, 1995, 1999. Wallah nima tê bîra ma xwe re. Erê me çar dane te yek ji vana ya rast e. Kîjan ji van kalo wilo gorî texmîna te. Ez ser vegerênim 1980, 1987. Wallah di wan dera de yê. Ku derê de? 87. Wa. Yanî dibê ew yan. Ew wallah ez bê belkî ew wa. Yanî xelas ya dawî. Ê temam ser wê bidênî. Ê tamam. Eger rast bê em ê xelatekê jî bidin te. Sax. Bara minî diyariya me li cem te. Eger ne rast bê jî li me bibûre min Sax. Tamam distê we sax bê. Saet xweş. Saet xweş. Yadê merheba ji te re. Ehla û sehla ser çava. Çawa yadê? Baş tu sax bi elhemdulillah. Yadê ka dikarî xwe ji me re bidê naskirin. Em navê te zanîbin ji ku derê yî. Ez ca ciwan im, marûf im li mustewa Dirbasiyê û navê me Etûlatî Sibhiye Etman Mustefa ji ehalî wesikana Dirbêsiyê me ji ewil dû heta aniha. Bes aniha em ketine zemanekî gelkî gelkî zor e. Her tişt her tişt buha ye. Her tişt ji nan bigire û heya goşt. He? Xesekê bi heza wereqeyî. Cirda bexdûnes bi 200 wereqeyî. Bacan ze bi 800 700 wereqeyî. Ê ka ev ev alem, ev însan, ev beşer wa ka çilo bixwin, ê çilo ê îna ê zarokê wan heyî, ê îyalê wan heyî, kar emel tune yî. Yanî gerek hûn musaedê bikin hebkî ev şe'bê baş, ev şe'bê muhterem. Ev şe'bê wela ne mistahilê têkin vê vî zemanî xela. Yanî gerek hûn çarakê, tiştekê, emelekê bikin ji bo vî şe'bî û em tiştek ji wan naxwazin. Yanî tenê hûn vê tiştî dixwazin? He? Û tenê hûn vî tiştî dixwazin? Em tenê dixwazin bes hebkê erzan bibe, hebkê musarebê şe'bê bikin. Gunenên kar jî tune. Ana kar hebaya. Mesela wek ana Kurdistanê dolar û ma dolar pir em ê bişuxulin. Naxwe ma meşxelayî. Ê bes îro weda ne wayî. Ê û ev saeta wa xweş bû, Xwedê emrê wa dirêj bike û tiştek din em naxwazin. Edê hûn xelkê Dirbêsiyê yê kevn in ne hûn zû de ji kevn Ez ê kevn im. Ez li vir weledîm vî beledî. Eh. Temenê te çiqas e? Emrê min 70 sal e ana. Maşallah emrekî dirêj be înşallah. Sax be. Ê temam ji ber hûn yê xelkê Dirbêsiyê yê kevn in em ê pirsekê bikin. Tu hazirî jê re belkî were bîra te de. Înşallah. Bia li rihê te ciwan e. Rê emir mezin bes rihê te ciwan e hêne. Înşallah înşallah. Erê. Şehîdgeha Şehîd Rustem Cûdî, mezarê şehîda yê Berkevirê. Kîjan salê de çêbûye? Ê wellahî ez mala min Reqa bû, ez fitrakê çûm Reqa û ez hatim car din beledê xwe. Ez zanim ciyê şehîdayê wê derê. Kîjan salê de çê? Ez ê çar xeyarata bidim te bêje me kîjan ji wan sala. Belkî were bîra te. Yanî kînga. Ez ê çar xeyarata bidim te. Yanî kînga ev mezel çêbûn yanî? Kengî çêbû yanî şehîdê yekê kengî ketiye? Ba'dî ehdasay. Ba'dî ehdasay. Şehîdê yek yekê berî golo çêbikin. Şehîdê yekê ku hat wê derê di kîjan salê de ye? Ez ê çar xeyarata bidim te û tê jî bêje. 1980, 1987, 1995, 1999. Hezar. Ê me ehdas kînga bûn berê du hezara bû ehdas wextî ev herb Sûrî çêbû he ê kîjan sal bû Em ne behsa şehadeta Şehîd Rustem Cûdî dikin yadê. Ew ew şehîdlik kengî çêbûye? Ew ew mezar kengî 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 şehîd hatiye? Çêbû piştî ev herb çêbû û heval hatin ji bo şe'b înqaz bikin. Ji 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 terefê ji terefê her ê e'daê wan û ehem jî DAIŞ. Û xeynî wî û xeynî wî tade li miletê me kirin û teb'an şehîd ketin û ciyê wan çêkirin. Yanî bû teqrîben 5-7 saet werê ez baş xwe nizanim yani. Tu vê dibêjî. Werê ez dibêm. Ne ji kevin ve çêbûye, şehîdên kevin jî tê de hebûn. Ê ez kevin nizanim. Ez ne li vir bûm. Ji ber wê ji ber wê em dipirsin ev ev salê me dan te 1980, 1987, 1995, 1999. Kîjan ji van salan e? Berê 95. Şehîdê şehîdê ê yekê ku hat wê derê. Ji kevin. Ev ez bi zebt ez Ê yekê ji wan ji me re hilbijêre. Ev her çarê ku me dayî te. Ê min tiştê ez zanim eno piştî ev herb çêbû li Sûrî şehîd ketinê û birin ke ber kevirê. Yanî teqrîben deh sal çêbû ekîd yanî. Tu dibê kîjan sal e? Ez ser careke dî wan vegerî. Deh sal yanî deh sal yanî ana em çi ne em 2020 in. Maneta 2010 bû ya berê wî hetkê. Ê me 2010 nexistiye nav xeyaratê xwe de. Ê yanî ba'dî ez dibêjim yanî ba'dî. Ez ez dibêjim 1980, 87, 95, 99 kîjan ji ba ye? Walla ez Şehîdê kevirî. Orta 95. Yekê ji wan bêje û hew. Rustum Cûdî ez berê zanim yanî ma. Yekê ji ba yekê ji ba sala bêje û. Yani ê me ez tiştê ez zanim ha. Hey çêbû deh sal îja ez nizanim kîjan sal. Berê wê ba'dê wê bi zebt yani ez nizanim. Erê kîjan ji ba sala bê ku me gotî. Heştê ye, 87 e, 95 e, 99 e. Miş heştê bi teqrîben. Heştê? Belkî. Ez ne muteekkidim ha. Ez peyveke didim bes ez ne muteekkidim. Ê ê. Ê ez nayê bîra. Ez zanim. Ez ter dibêm bû deh sala mezelê çîk bû yanî ber kevirê şehîd wê. Wilo çêkirine, xweşkirine. Ev ya ez zanim. Leeno ez ne li vir bûm, ez li Reqa bûm. Îşetê min Reqa bû. Ê tamam yanî. Tamam. Tu dibêjî tu dibêjî heştê yanî. Yanî teqrîben. Teqrîben yan. Ê wala em Ji ber me gotiye 87 jî heye. Ê 87 bira be. Bira wekte. Bira 87 be. Bira 87 be. Ekîd. Em na. Ez ter bêm ez tirsim ez newêrim peyveke vê wê derkev alem gişê bibîsin. Çêna bi lazim me ne bi ekid ji peyva xwe bêjin. Erê qurban. Bes ez zanim yanî bû ser deh salî çêbûyî û rehma Xwedê li wan bin înşallah ciyê wan cinnet bê û ev tiştê cem me ev. Yanî em bigin kîjanî? Heştê 87 kîjanî ji wan? Ji heştê heya 87. Em dêjin yekê ji wan bijî. 87 xeyo. 87. Ê tamam. Tamam. Zê te saxbê. Saat xweş Saxtir yani. inşallah. Xwedê te bihêl inşallah. Xwedê we biwefeqînê û hebkî werê bala xwe li vê şe'bî bidin. Xwedê we. Sax û sax û rehmetê ba. Karê xwe bidê naskirin. Navê min Samir e. Ez ji Dirbêsiyê me. Ez ji vî bajarî me. Dirbêsiyê tu ji bajarî? Ez ji bajar me. Ez ji ro roja xwe dirbajar im. Ez vî bajarî çêbûm me. Gundê we kîjan e? Gundê me Emer Zirbaşî ye. Dûrî bê derê gund? Xwedê dor hema dor deh 12 kîlometr dûrî vira ye. Her çiqasî diçê gund? Xwedê ez narim gund. Ti karê me gund tune, ti erdê me gund tune, tişkî me tune ye. Em însankî ser yanî em ser vê xwe ra dieyşin. Kareke bim kar dikin, kar tune bim em rûniştî bim xwe ra xwe difiroşin. Em ser vî karî ne. Ti erdê me tune, emlakê me tune ye. Ro roja xwe de. Ew kişê min e. Ez xwediyê min. Bi xwedî heval kar, ez ji te bêjim baş e. No normal yani û dibêjî elhamdulillah. Xwedî em bacana tînin meselen em dirin cib ticaretê kîloya bacana bi 800 wereqî ye. Ti ji xwe re tînê ti sêf tîne tînê yani tê xerabe derdikevin û tê ê şîn derdikevin yani em dînê ser hevdû baca birtiqal kîlo bi 700 wereqî din me em 800 didin. Sindoq ser me ye û kesra mêzênê heye û kîs hene û ti nas ki rûniştina me sibê zuha êvarî ye. Xwedî. Yanî bi vî şoxlî dikarê debara xwe jî. Bi xwedî elhamdulillah. Em ji te re nabêjin elhamdulillah yanî mesrûfa ro ro ye. Ê temam baş e. Em pirsekî ji te dikin. Ê kerem ke. Tu jê re hazir î? Înşallah. Û tu ya rast bêjî ji xwe em ê pirsa ya rast bêjî em ê. Em karibin em karibin bi rastî bêjin ji me nebêjin. Tamam. Pakrewangeha Şehîd Rustem Cûdî. Mezarê Şehîd Rustem Cûdî ê gundê Berkevirê. Di kîjan salê de çêbûye? Ez ê çar xeyarata jî bidim te, çar bersiva. Erê û tu yekê ji wana hilbijêrî. Tamam. Tamam. Em tefiqîn wilo. Em tefiqîn. Ê tamam. 1980. Eywa. 1987, 1995, 1999. Kîjan ji van sala ye? Me çar sal dan yekê ji wan hilbijêrî. Yekê ji wan dînin. Ez dibêjim. Ez ser dibare bikim. Ez dibêjim a di duayê. Ez dua ez dubare bikim. Tamam dubare bik. 1980 Eywa. 1987 1995 1999. Na 1987 ez dibêjim. Tu dibêjî. Ez dibêjim wilo. Em ne di bala min de yanî bes ez wilo dibêjim 1987. Yani tu dibê bersiva te ew e yani. Ew e bersiva min. Ser wê dimînî. Ez ser wê dimînim. Ya dawî. Ha ya dawî. Eger rast be em jî diyarî ke bidin te. Ez em ez ew dibêjim. Wa gene rast be jî. Hûn rast be saeta we xweş be. Saeta we xweş be. Hopa we bersivek da min ez jî zê bikarim bidim we rast be. Û hûn rast be saeta we xweş be. Ê tamam saeta te jî xweş. Ser çavê min. Ser çavê. Ser çavê min. Belê ev bersiva we rast bû. 1987 de di şehîdgeha Berkevrê ya Şehîd Rustem Cûdî çêbûye. Ji bo wê jî em jî xelateke diyarî te dikin. Berev jî bîne bîranîn cem we. Xêr ev e ya em teşekkirê dikin û em gelkî kêf xweş in bi raşt navê na. Tu sax bî tu Saxtir. gelekî destê te sax bî. Sax be. Belê rast e 1987 bersiva rast bû. Ji bo wê jî em ê diyariyekê bidin te. Ev jî diyariya me ber mînî bîranîn cem te. İnşallah ser çavê min xêr hatine ser çavê me destê we sax be. Mala we ava ser çavê min. Xatirê we ser çavê min. Belê rast e, bersiva we rast bi 1987 de ew pekrewange çêbûye şehîdê yekemîn hatiye vê derê. Ji bo wê jî em em ê xelatê bidin te ne tê xelatê bidin me vê carê. Destê we sax be, saet xweş. Ser çavê min. Temam ya bo rast e, 1987 bersiva we rast dibû di wê salê de şehîdê yekemîn hatiye wir. Em jî em ê xelatekê bidin te. Sax be, rehma Xwedê dê bavê we be û Xwedê we biwefiqîne û înşallah em bi ser kevin giştê. Sax be înşallah. Merhabê. Xatirê we. Tabii hadi ewa got hilbijartî 87 e rast e. Ji bo wê jî em ê vê vê xelatê bidin te. Bera bimîne bîranîn cem te. 1987 de ew ew mezel çêbûye. Ji wê çaxê ve şehîd wir hene. Sê te sax bê. Saxtir inşallah saxtir Xwedê we bêle Xwedê we biwefeqîn inşallah Xwedê bo re bê. Belê rast e 1987 di wê salê de ev pekrewangeh hatiye çêkirin. Ji bo wê jî em ê ji xelatê bidin te, em ê soza xwe pêk bînin ji te re. Spasiya we dikim û saeta we xweş be û spasiya we dikim dîsa. Em jî spasiya te dikin. Saet xweş. Xatirê te. Xatirê we. Oxir be. Sax be. Belê bînerên hêja, em niha li pekrewangeha Şehîd Ristem Cûdî ya gundê Berkevirê ne ku îro bûbû mijara xeleka me. Ji xwe şehîdê yekem ku serê xwe ser vê xakê danî di sala 1987 de bû. Ji wê demê heya niha bi dehan ango bi sedan şehîd serê xwe li kêlekayê hevalê xwe danîne. Di sala 2011 de dema gorê heval Rustem Cûdî şehîd ket, navê vê pekrewangehê bû Şehîd Ristem Cûdî. Bi pirsa derbarê vê mijarê de em derbasî nava kolanên bajarê Dirbêsiyê bûn, me bi niştecihên wê re ev pirs parve kir, yê ku bersiva rast dizanîbû jî me xelata xwe diyarî wa kir. Temaşevanên hêja em li vê derê digihên dawiya xeleka xwe. Ji vir heyanî xelekek nû di heftiya bê de, bimînin bendî me, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.